Temaşevanên hêja. Vê carê jî em li dibistanekê ne li bajarê Kobanî ye. Hemî dibistanên Kobanî îro bûne cihê ku koçber lê dimînin. Wekî ku dîmen de xuya dike pişt me. Ev dibistana ku gerek îro zarok tê de perwerda xwe bidîtane lê ji ber şer û koçberî ev bûye cihê ku bi sedan malbatên koçber li vê derê dimînin. Ev koçber kî ne? Berê carekê di 2019 ji Girê Spî koçber bûne. Li kampa koçberên Girê Spî li nêzî Eynîse û Tilisemin diman. Ji ber êrişên çeteyên hikûmeta Şamê neçar mane careke din koçber bibin. Vê carê jî berê wan Kobanê bû. Wekî ku hûn dibînin di vê dibistanê de bi cih dibin. Niha em ê berî xwe bidin yek ji koçberên ku hatine vir ku du caran di koçberî re derbas bûye ku em çîroka wî nas bikin hem jî em helwesta wî derbarî va êrîşan de bizanbin. Xalo destpêkê tu xêr hatî Kobanê. Rixmê ku ne ne di rewşekî aram de hûn hatin lê îro tu ji me re bibêjî rewşa we bi çi rengî ye? Rewşa me em koçber bûn kampê bûn. Kampa Birhe Birê Sipî. Ra kamp çû. Em hatine vê derê bajarê Kobanê. Beriya wê jî wan ji Girê Spî koçber bûn. Girê Spî koçber bûn erê. Em hatine vê derê kendine em hatine Kobanê. Kobanê welatê me zimanê me. Em tene Kobanê. Em ha ba vaya mekteba a zarokan e. Em em gelek em gundê Gurehzan em gundê Gurehzan em 45 mal in 47 mal in em xwe de herin bajar tijî bî hemî tijî bîye. Em hat kendine vê mektebê em pê sekîne a zibistan e. Mazot tundê, kerebe tundê, av tundê. Yani nan, nan tê din elhamdulillah. Em çi bikin? Yani tiştê te me qerîb baya, tiştê ku nan li ber çay me xewni baya. Weke din ne mesela malê kerîm, malê kerîm mêvan bî, alem kişkî hat. Baba yekê bî alemê çi bike? Dîsa li hemû însan kete vê derê, dîsa millet vir de mesela ketine mekteba re tê de sitar dibin û em gil hevin. Em dixwazin em vegerine welatê xwe, em vegerine mesela gundê Gurhiso, Girê Spî, em vegerine wira welatê me. Em dixwazin em hîro vegerin berî sibe de. Ayê xwe der me qedin em hêva welat in. Û saeta hevalek gişê xweş be, em gişkî li vê derê ne, em li Kobanê em mirteh in, mebsût in. Her tişt me re derbas bibe. Em ê birçî jî bibîne, em ê tî jî bibîne, ne dîsa welat ava be, ne tixem be. Belê, gelek spas ji bo te. Bêguman tiştê ku dihêlê însan ji cih û warê xwe koçber bibe ne tenê şer e lê parastina rûmetê ye. Ji ber vê jî gelê Kurd yê ku ji Girê Spî koçber bûbû ji bo ku rûmeta xwe biparêzin yê ku hîç careke din koçber bibin ew rûmet e. Li vê derê dibêjin ku Kobanî jî mala me ye lê dixwazin vegerek hebe vegereke Girê Spî û gundewarê wan jî hebe.